Di navbera Zanîngeha Kobanê û Zanîngeha Polandî Szczecin de, ev navê wê ye, ji bo geşkirina lêkolînên zanistî û danûstandinên akademîk rêkeftinek hate îmzekirin. Li ser xêrê bi cara yekemîn e Zanîngeha Kobanê li gel zanîngeheke Polandî rêkeftineke wiha girîng îmze dike. Ji bo Zanîngeha Kobanê bêguman karekî baş e. Di amadekirina vê rêkeftinê de keda herî mezin ya Profesor Doktor Kesra Nermend e, Serokê Fakulteya Zanistên Îdarî û Aborî li wê zanîngeha Polandê ku bi xwe Kurdê Rojavayê Kurdistanê ye, kedeke mezin û karekî mezin ji bo wê yekê kir. Di navbera her du zanîngehan de wê danûstandinên hevkariyên akademîk hebin. Îmzekirina protokola hevtêgihîştinê jî ji aliyê her du hevserokên Zanîngeha Kobanê, Şervan Îsmaîl Muslim û Xezne Mihemed Îbrahîm û Serokê Zanîngeha Polandî Profesor Doktor Waldemar Trasczynski ve hate îmzekirin. Merasîma îmzekirinê jî bi riya online bû, hûn dibînin ev jî dîmenên wê ne, ev her du hevserokên Zanîngeha Kobanê ne. Doktor Kesra Nermend, Serokê Fakulteya Zanistên Îdarî û Aborî li Zanîngeha Szczecin ji Polanda. Doktor bi xêr hatî. Zor baş, zor spas kak Dilbixwîn. Temaşe ja Dilbixwîn roj baş ji bo Serçavê min doktor destê te sax be. Destê te sax be doktor. Bi rastî te karekî gelekî baş kir. Berî çend salan tu li vê derê mîvanê min bûyî te got ez ê ji bo zanîngehên Rojavayê Kurdistanê karekî baş bikim. Te kir, dest xweş. Hûn dikarin ji bo zanîngeha Kobanê çi pêşkêş bikin doktor? Xwedê kak Dilbixwîn dewekê dibêje ev ev şika tewqîa me duho weke dibê derîk vekir di navbêna me û unîversîteta unîversîteta Kobanê de karekî wê berdewam bike salê pêş de. Berî hemû tiştî ev di mecalê xwendevana de, di mecalê ilmî de weke dibêje alîkarî ji bo mamosta hebe, ev mamosta werine ba me em herin cem wana em pev re kar bikin. Teleba em ê xwe em ê hemû tiştî bikin ji bo nîkaribin werine Polonya meyzênin sîstemê xwendinê li Unîversîtetê Ewropî çilo ye. Karkerê Unîversîteta Kobanê jî bi em ê karibin wana cem xwe dawe bikin werin heyvekê weke dibê praktîk hebe tiştine wilo hebin cem me daqene weke dibêjê tiştine em ji wa fêr bibin ew tiştine ji me fêr bibin karibin va tiştê hanê pêk bênin li Kurdistanê. Doktor, ev rêkeftin çend salan dirêj dike? Xwedê me got em zanin ew gerek em nîne saleke doyê sê heta weke dibêje em bixwazin kar pewre bikin ev karê hanê wê berdewam bê îşallah. Aha baş e. Yanî meselen xwendekarên zanîngeha Kobanê wê bikaribin meselen li cem we master çêbikin doktor, bikaribin doktora çêbikin. Ev mecal wê hebe? Ev mecalê hanê serê 100% wê hebe, bes berî berî çend heyvekî weke dibê sîstemek li Ewropa hate guhertin, bi berî hemû tişt berî bes master doktora bikin gerek ev diplomê hanê herê nava. Nava gerek ewilî bêje weke dorê accept qebûlkirin ji pêşa nava bin û ev ew berê qebûl kirin ew piştra nê vêce mubaşereten unîversîtet vî kesê hanê qebûl dike ne hema ew kesê ku li Rojava bixwîn wele weke li gor tecriba me berî demekê biraderekî me ji Kurdistanê hatibû ji Rojava li camîa Helebê Helebê ya Humsê xelas kiribû nefsa prosedûre ji wî nare jiya lê hema vêce min behwere gerek Em vêca hemû tiştê xwe bikin ku em bihkin unîversîtetê me yê kurdî ya Rojava li Qamişlo bê, çiya Kobanê bê, em bihe em bixwazin karibin û ev derbasî wê lîsta hanê bikin. Ji bo nî wextê demeke haceteke wilo çêbû ew problemê hanê weke dibêjê nebin pêşiya me. Gelekî girîng e. Beş aliyê me ka unîversîtetê problem tune ye. Aha doktor yanî ne mecbûr e bi riya Şamê werin cem we? Min xwest vê jî 100% bizanibim. Na, îşe Şamê pê tune. Em kar dikin bi Camia Kobanê re. Em weke dibêje bi hemû we'ya xwe em zanin em partnerê me kî ye. Duho jî kê wextê em me wextê civîna xwe de serokê camia me Profesor Valdemar Tarçînskî bi gerekî rengekî zelal got ino em zanin Kurd kî ne, em zanin em çi karin ji Kurdan re bikin. Heta em daxwaziya wî ew bû Got em kultura kurdî propaganda bikin vê li Ewropa bi zimanê kurdî em li unîversîteta Şçeçin em plan dikin û were xwendin ji bo miletê kurd li Ewropa yanî gelek tiştê ji xeyrî wa tiştê ku em di mecalê ilmî de bikin di îdara de di iqtisad de fînans de tiştê were de berî hemû tiştî jî ke em gerek ser tarîx û kultura kurdî jî înşallah em Camia Kobanê me ser bi rengekî gelek ferah ser bi ser. Doktor, asta zanistî li zanîngehên Rojavayê Kurdistanê çawa ye? Çi zanîngeha Rojava li Qamişlo, çi jî zanîngeha Kobanê yan jî ya Şerq li Reqa? Mistewa ilmî bebest. Ez tê negihistim. Mistewa ilmî li zanîngehên Rojavayê Kurdistanê bixwest bizanibim doktor. Xwedê mistewa ilmî belkî ew tiştê hane ez ser gelekî nizanim ji ber danûstandina me heta niha ew danûstandina fereh çê nebûye. Lê hema weke dibêje wextê unîversîtêt neh çê dibin tu bike neke ew bi gav gav gerek were pêş de. Min bi hewe re li gor ez danûstandina min bi ev demeke Camia Kobanê re ye ez dibînim û ew vekirbûna hene li aliyê wan heye. Dixwazin sîstemê Ewropî pêk bênin, dixwazin bi me re bidin û bistênin, dixwazin em berî demekê em bi kak Dektor Eşref re em ştexirîn bi çilo programê xwe belkî weke bê li gor programê sîstemê Bolonî çê bikin. Em bi hewe re ser wî tiştî jî kar dibê, em ê wa tiştê wilo pêk ênin û bi hewe re got mecalê ilmî de jî kê wê ew pêşketina henê danûstandina henê wê çê bibê. Ji ber wextê tiştê her baş in û Camia Kobanê weke dibê ew dixwazin ku ew alîkarî çê bibê û vekirîne ji bo vî tiştê henê. Doktor mala te ava. Gelekî spas bi rastî te karekî baş kir û hêvî dikim li gel zanîngehên din jî tiştî wiha çê bibin weke nimûne zanîngeha Rojava li Qamişlo yan jî ya Şerq li Reqa. Planeke we bi vî rengî heye doktor? Gel ka mamosta li gel camia Rojava li Qamişlo berî du sala me ev tiştê hane çêkiriye me ware daye standiye lê hema weke dibêjê nizanim hîn gavê pêş de neçûne gav pêş de lê li gor ez bînim Kobanê bêhtir weke dibînim dixwaze vî pêş de bêhtir bi zûtir herê. Ez hêvîdar im ku Camia Rojava jî kê dest pê bike danûstandinê xwe em bi hevdû re nû bikin belkî em karibin em tiştekî baş em bi hev re jî bikin. Weke dibêje Camia Rojava çi Camia Kobanê çi ya Şerq ferq nabêna wan de tune ye. Bi vî rengê hanê jî kê em weke dibêje em kar dikin Camia Selahedîn re, Silêmaniyê li Erbîlê, Camia Tîşik, danûstandinê me bi wana re jî hene û sala bê heyva dawiya heyva pênca weke dibê înşala planekî me heye ku em konferensekî çê bikin ji va camiata li Polonya. Belê, gelekî spas. Profesor Doktor Ez gelekî spasî dikim. Kesra Nermend, Serokê Fakulteya Zanistên Îdarî û Aborî li Zanîngeha Szczecin ji Polanda. Spas.